Belê temaşevanê me hêja xelekek nû ji bernama Lorîn. Wek me soz dabû we di her xelekê de em ê rengekî ji rengê stranê ji wer diyar bikin û daxin ser ekranê hûn ê lê temaşe bikin. Rengê îro ku em bidin naskirin ew jî ji Cizîra Botayê ji herêma Dêrika Hemkoyê. Rengê îro bi rastî jî rengekî gelekî balkêş e û her hunermend nikare wan strana bêje. Heyranoka ku li herêma Cizîra Botan û Botanê tê gotin, berdewam kir, cîlik dispêrî cîlikê. Wê baran ma evdalê Xwedê wê bare. Weylê bejnika bilind borî wê divê me re silam nekê. Eylê wes evdalê Xwedê nizanim ne kubar bî kubarîka xwal mekê. Eylê wes evdalê Xwedê nizanim ne mal mezin bî silam nekê. Welê wes evdalê Xwedê nizanim sebeb çi ye bejnika bile silam nekê. Eylê ezê dilê min û xemana xwe xem giranê. Welê weze nizanim ne kubar bîm kubarîka xwal tekê. Elê weze ne mal mezin bê min ê silam nekê. Elê çavê fesad û ewana nêva xopanê gundan de min û bejnika bilind bî. Eylê ezê dilê min û min silam nekê. Bêguman her miletekî xwedî çand e. Em wek gelê Kurd teybet herêma Bota destpêka şaristaniyê dergûşa mirovayê jê derketiye û dest pê kiriye. Çanda me pir kevnar e. Çanda me pir fira ye. Çanda me hebûna me ye. Ji ber bi vê çandê em gihane vê qonaxê. Rengê çandê me çanda arî ya kevnar e tora me gelek rengê xwe hene. Mînak xwarin û vexwarina me çanda me ye. Cil û bergên me yên zomehî çanda me ye. Alavên kar û xebatê çanda me ne. Alavên parastinê çanda me ye. Destxetê dayîka çanda me ye. Dengbêjiya me çanda me ye. Govendê me çanda me ye. Ev hemî Di kûra çandê de her demî di dîroka kevnar de hingî gel koçber bûn sedemê nexweşiya û serhildana û tafandina lê kokek ya vî gelî heye. Koka wê çi ye? Koka wê dengbêjiya wê ye, çanda wê ye. Lê hingî ev miletê hinê nexweşî hat ser û koçber bî û vegera lê xaka xwe berneda li ser koka xwe şîn hat. Sewdaniyam yeman, biz bi têlê yeman, enî diqê yeman, xizm şorê yeman. Te goştê canê me evdalê Xwedê helandê bi misqal û bi derheman. Ax yeman yeman sewdaniyam yeman. Axî li yeman babo yeman dayê yeman berxê yeman de were sewdaniyê te zê kirme masîkê gêjê derman dayê berdame. Eva binya eva gol û evan çeman. De were sewdaniyê te zê kurme Gurgekî dev bi xwîn berdame Li binya eva çiya û eva deştan Ax yeman yeman sewdan yem yeman. Axîlî eman, babo eman, dayê eman, berxê eman. De were sewdaniyê te zê kirme pîrekî 70 salî sosê didana dida devê min de neman. Axî eman yeman sewdan yem yeman. Dengbêjî em ê hinekî li ser dengbêjiyê biaxivin. Dengbêjiya herêma Bota zaten Dêrik jî girêdayî herêma Bota dijmin sînor dayna neqeba Çiyayê Cîd û Çiyayê Qereçox de. Ev dengbêjî he pênc beşê wê pênc celebê wê sereke hene. Pênc celebê sereke yek jê xemgînî ye, di du yê şahiyan e, sisê evîndarî ye, çar yê kar û xebatan e, pênc teranîmê dînî ne. Dibêje di nav va dengbêjiya de bêhnvedanê salê hebîn. Her du çilê ji vistanê kar û xebat disekinî, milet hew diçû çolê, jiyan diket mala de, sewaldariya xwe di mal de xweyî dikirin û karê xwe di mal de, di gundê xwe de dikirin heke di çiyayê xwe de. Vêca di wê her du bêhnvedanê de, di we her du mehê çile de dengbêj hebîn. Weke niha rado, wek niha televîzyon û laptop û her tişt nebî ev teknîka henê dengbêj hebîn, çîrokbêj hebîn, stranbêj hebîn. Wê li mala yekî halxweş heke muxtarê gund, heke çavdêrê gund wê kom biban û gundî hemî wê lê kom biban. Yê dengbêj wê dest şeva xwe bigire, şevbêrka xwe heke bi strana, heke bi çîroka heta dawî dibê. Em bijin heyran û mînak gelek stranên folklorê kurdî dihatin gotin, civaka de dihatin gotin. Yanî taybet em bijin koçka de dihatin gotin, nav civakê de dihatin gotin, li malbata pir dihatin gotin û gelek dengbêjin mesela taybet hebûn jî digotin mesela em bijin mînak Mela Xelîl, Îbrahîmê Bane Qesrê, Reşîdê Elanê, Ebdulezîz Simê taybet eva ev strane digotin, heyranok digotin û cûreyên strana pir digotin. Yanî nifşek didin nifşekî hêdî. Yanî wek em mînak bêjin ha îro em vê heyranokê dibêjin geleke em çawa bikin hêdî em nifşin pey xwe de fêrê va strana bikin. Taybet em wek û endamên çand û huner in, endamê me şagirtê me hene. Em wa fêrê va dengbêjiya bikin. Ji bo ev strana resen newê windakirin. Heya roja heye yanî çiqa em bêjin stran ev stran zanî çiqa tu bidî nifşekî hewqasî baş dibe. Geleke neyê ji bîr kirin. Nifşek bidî nifşekî heta berdewam bê heta roja dawî. Heta çi em em bijin bi çi rengî jî bê geleke taybet wekû çand û huner em vî erkê nerabin. Ê min wek em bêjin Ebdulezîz Simê, Mela Xelîl, Birayîmê Bana Qesrê û Fadilî Cizîrî. Taybet ez stranê heyranok ewa min ji wa guhdar kiriye ez dibêjim. Yanî ez namatê wa dibêjim. Te dî her yekî belkî bi rengê xwe dibêje hinekî dirêjbûna wê û daxistina wê ewa wê her yekî ji gorî rengê xwe dibêje ê xwe dibêje bes ama taybet ez wekû rengê Ebdulezîz Simê û Îbrahîmê Bana Qesrê û Mela Xelîl dibêjim. Heyran zazatê heta dîbatê Hey ha lê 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 Heyna jar û zazatê heta vê dîbatê heçî gav û qedema te avêtî ti ser serê me hatî. Heyranê min zarok e xetka simbêla nû hatî wey jaro lo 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 Min divê ez ê ramûsa nekî didim heyranê xwe yê malê zarok e hey jaro lo lo Wey dinyayê xetka simbêla nû hatî. Weyla momê momê Keçê tu kiras kitanî azar romê. Keçê ti hinara li serê komê yê. Min divê bi desta bigirim wey dinyayê bi dev û lêva we diçomê wey jaro wey. Heyranê resen, heyranê botî ew yê resen e. Heyranê gerok navbera çiyayê Cûdî heta Zaxo jê re dibêjin heyranê gerok, heyranê bacolî jê re dibêjin. Heyranê sora jî heye. Sê rengê heyran hene. Li yê herêma me ya Bota heyranê resen e. Heyran jî navî xwe ne heyran e. Heyran ev şifre ye. Dema keçik û kurik dil dikevin hevdu, tabêjin ber hevdu û hestê xwe yê evîndarî tînin ziman, navê gozelê ne Gozelxan e. Navê wê Fatim e, navê Heyran Brahîm e. Ev her dikê he şifre ne. Nav tê guhartin, ji bo malbatê we nedizanê kî û kî ne, heta vê dengbêjiyê vî evîndariyê li ser hevdu dibêjin. Yanî heqîqeta Heyranê Botî ev e. Heyran û xwe navê gundê wa ji vê herêma Batiya ye, herêma Dêregulê navê gundê wa Mendîker e. Û mala babê Gozelxanê Geberoşkêr e. Vê dema derdiketin bihariya koçeriyê heke nêçîrê cihek hebî dikan hevdu heta Gozelxanê tînê ziman Dibêje gever û kêr ji min wekî meselê Mekke û Medînê dera heca diçinê de ewqas pîroz e, ew cihê evîndariyê ez û heyran jî dikin hevdu, ewqasî ji bo me pîroz e. Yanî behsa wî cihê xwe dike dera dikin hevdu û lê hevdu dibînin. Îca me got heyran sê heyran hene, heyranê resen Botiye, heyranê Bacolî yê Gerok ji vê herêma Çiyayê Cûdî heta pişta Zaxo herêma Sindiya jê re dibêjin heyranê Gerok. Dema dibêjin heyran Beşê xwe jî hene. Heyran heye, heyranok heye û gelek rengê wan jî cuda cuda dibe. Yanî tiştê ku min fêm kir heyran ne tenê di navê heyran tê gotin. Hemû stranê evîndarî û eşqê di bin sîwana navê heyran de ne. Em dikarin behsa strana heyran bikin, taybet ev stran dengbêjiyê berê dihatin gotin. Yanî gelek corê xwe hene. Mînak jê taybet strana Heyranjaro. Strana Heyranjaro yanî em dikarin bêjin stranekî hezkirinê ye. Navbera lawik û û xort de dihat gotin. Wê serdemê de yanî em dikarin bêjin bi çi rengî dihat gotin bi rengekî yanî yanî yek bixwaze tişta dilê xwe de li hemberê hezkiriya xwe bide diyarkirin û dema demsal jî pir giring bû, muhim bû. Yanî gava em jî çinîna giya bû, heger çûna seyraneke bû, heger çûna paleyê dera bû. Li wê demê de hezkirî gava cekî hez dikir strana Heyran Jaro ji ev re digotin. Dixwastin yanî wekû mesajekê bigihîne êkdo. Ne wekî vê demê bû, yanî niha vê demê de mesela em bijin heger pênûs û heger em bijin teknîka pir xurt heye ev tiştine hene, wê demê de ev nebû. Dikarîn çawa mesela hezkirinî hezkirina xwe ji hev dora bidin diyarkirin bi rêya stranê. Me heyranê resen hinekî manî ziman cihê wî, zemînê wî heyran kî ye, evîndara wî kî ye. Vêca tiştê Heyranokê pê ve girêdayî. Tiştê evîndarî taybeten ber hevdo qîz û xorta hestê xwe yê evînê derxistin ji derve, yanî çi beşê lawikavê jê re dibêjin heyranok. Heyranê resen he û pê ve girêdayî heyranok hene. Ev heyranokê he jî pitirî serdema bihara de dihatin gotin. Di serdema wextê kar û xebatê koçeriyê û diçûn bêriyê û çûn ber berxa û mijandina berxar çolê û keçik diçûn pincara û sîrikê û kerenga û û tolikê û pîngê û her wiha hemî rengê û giyayê çolê yê xweza Keç derdiketin ji bo wê pincarê bîne hem ji bo wî xwarinê hem ji bo wî tevlî pê xwarina hilanînê bikin. Û zatin xor jî ya nêçîrvan bî ya berxvan bî ya karek li çolê dikir bi vî rengî dikan hevdu li cihekî li deverekî ev heyranokê he tabêten ber hevdu. Heyranok beşê evîndarî di neqaba qîz û xorta de ew jî girêdayî heyranê resen in. Ji ber heyran bi xwe evîndarî hatiye naskirin. Bi kul û xemê evîndariyê hatiye naskirin. Bi sala jî berdewam kiriye bore ne hema bi salekê û du sala û sê sala dengbêjiya xwe de dibêjê Gozelxanê di Bakiyê de dibêjê îsal heft sal e li benda te mame. Ev beşê me gotin lawkên ey evîndarî di celebê evîndarî de ji we re dibêjin heyran û girêdayî heyranê resen in. Dîsa em ê dubare bikin yanî celebên dengbêjiyê Celebên dengbêjiyê pênc celebê resen in, wek tu bêjî pênc darê qurmê daran e, bêje şax jê diçin, kilîq jê diçin, her celebekî kilîqê wê hene. Her celebekî pê ve girêdayî heye, li pey têne, rêzê li pey hev têne, hemî bi hev ve girêdayî ye û gorî demsalên salê Mesela heyranok bihara têne gotin, kar û xebat, dirûna zada û cercera û tiştê bi kedê ve têne gotin. Mendî kera û xweşeş min û te re Wey lê babo mendî kera Haya haya xweşeş min û te re. Eylê çiyayê Dihokê Hay hay hayê wê ra serey Heyran jaro navê gundê mala bavê min bêmrada Xwedê geveroj kêrey. Eylê çiyayê çirabê hay hay Weylê babo ji berfê kere jarî. Eylê heçî loma û ji evînîka min û heyranê malê bikê. Weylê bavo ji malbatê bimrê dê bavo kurey. Hey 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 ew heyran e jarî. Weylê bavo serdarê kulan û xemay. Ey Welê wezê çoma Zaxokê Hay Weylê bavo lîsê tayra lîsê tayra Eylê heke tu pirs û pala heyranê waxê ji min dikî jarî Weylê heyran çwa biya maqwîlê ba Hacî Beyra De bila heyran saxbî Ah lê belê dosteka wî jî pê re. Heyran jaro taniya sendiyayê hay Wêne reşikê ji reşkona spî dikê berfikê va keviya. Wes evdala Xwedê nizanim li simbêlê heyranê min sortirê. Ay ne qurbizê serdesê keçikê va dihiyay. De bila heyran sabê jarê. Êh na wela sêbarî dosteka wî jî pê re. Hey. Heyran jaro Eylê bes e bes temam e Hay hay Eylê heyran jaro bes e bes temam e Îsal salê heftane wes evdala Xwedê li bende temam e. Ere heke tê min bixwazê ji xwe bixwaze, heke tê min birevînê ji xwe birevîne. Heke tu min nexwazî min nerevînê ez ê yekî bigihêm jarê. Ay te jê re bêxim xulam û nehtervan ey. Ay lê de bila heya sabê. Ah na wela babo sêberî dosteka wî jê pê re. Û em bijin heyranokekî an lawikekî ji hev du re bijin heta bikarin vê hezkirina xwe ji hev du re bidin diyarkirin. Te dît meselen gelek corê xwe jî hene meselen em bijin heyranjar û dema hatî gotin jî navê xwe heyran bijin Brahîm e û navê gozelê jî Fatim e. Ji bo wekû deşifre kirine. Hatiye deşifrekirin ji bo yanî pirsgirêk navbera malbata de çinebe yanî tedî eşîr in heger malbat be ew be ji bo pirsgirêk navbera de çinebe nav hatiye guhertin. Yanî heger em bijin melodîk heger stranek heyranok dihat gotin jî dixwastin hezkirina xwe ji dora din diyar kirin bi wê rêkê digotin mesela deşifre dikirin. Navê xwe yê taybet, navê xwe yê normal nedigotin, navekî cuda digotin. Yanî ev dema dihat gotin jî ev strane, mesela bijin heyran çawa dihat gotin, mesela tişta tu xwe heyranê tiştekî bikî, tu bixwazî xwe heyranê tiştekî bikî, tu ji re bêjî hezkirina dilê xwe derbixî, xwe hewqasî heyranê yarê dikir, hewqasî xwe hez xwe ji bo hezkirina xwe diyar bike, wî rengî di ew stran dihatin gotin, heyranok dihatin gotin. Yaro dilo narînê Dosta Mihemedê lawê Masûmê. Ji qamê ve gelekî kinikê. Na wila li ber dilê min şêrînê diloy. Dilo melulo diloy, dilo xwîniyo diloy, malkan û derdan û xeman û tevkulan yar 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 yar. De şeve Li min û bejnika bilind dîsa şevey De tu ê rabê cihekê min û xwe deynê olîka jorî De tu ê berê nivînka min û xwe bide bediloy De tirsa min e ji wê tirsê yar De tirsa min e ji wê tirsê yar Serê biskê me erdalê Xwedê Bikeve di devê birîna te ve diloy Dilo melulo diloy Dilo xwîniyo diloy. Ev jê re dibêjin stranê serdema bêhnvedanê. Wek dî stranê kar û xebat hene, me got stranê evîndarî hene. Gava ji xwe tu bêjî serîlî, serîlî sêwana strana ye. Serîlî sêwana strana gava yek jekî re bêjî ka ji me re serîlîkê bêje, dikarî gelek rengê stranê bêjî. Lê tenê tenê lavjok he û xizêmok ev cida ne, emîsolocî ne, kar û xebatê wa dema yanî cida Çêbûne û cida têne gotin. Ev di nav strana de cida ne beşê strana. Me got bi vê dengbêjiya heya kevnar serdema berê dema mînak eşîr çûn ser eşîra, gel çûn ser gela, dewlet çûn ser civaka û xortê hêja û fêris û pêlewan canê xwe ji dest dan. Ji xwe pitirî dayik dengbêjî keda dayikê ye. Em bejna xwe li ber dayikê tawînin. Li nişkî ve dema ew bûyer diqewimî, ew bûyer dema diqewimî dayikê di mejiyê xwe de dibehûnand. û te anî ziman. Yanî pînûs û xame nebî lê wê dengbêjiyê nifşekî da dest nifşekî heta qînaxa îro. Ev dengbêjiya he jî çima nemir? Ji ber hemî bûyerê heqîqî ne, hemî serpêhatî ne, hemî serborî ne. Yê ne ku yanî meselen tiştekî ji ber xwe çêkiriye. Meselen Dengbêjiya govendê yanî her govendekî temsîla şoreşekî dike. Dengbêjiya evînda beşê evîndarî, celebê evîndarî. Evîndarî dema weke niho li hevdu nedîtin tevger nebî li ser çi bî, li ser çolê bî, li çolê xort û keçika bihara hevdu didîtan bi rêya pincarê, bi rêya berxvaniyê, bi rêya nêçîrvaniyê û derdiketin bihariya Û ev dengbêjî he lawkê he tabêtên ber hevdu ji xwe re dibêjin ew jî heyranok. Ji xwe hege em ê behsa çanda me bikin, çanda me gelekî gelekî zengîn e û ji hezarê salan de ev serpêhatiyê ge çêbûne li derdora her çar parçeyên Kurdistanê hemî di çanda me de tê xuyan. Ji ber wilo jî dengbêjî yan jî em ê bêjin heyranok Hatin gotin di dema pêş de gava xort û keçekî evîndar hebana ji hevdu hez kiribana. Dixwestin wê evîna xwe ji hev re bêjin. Ji ber wilo jî çûn ji xwe re heyranok li ser çîroka ge di nav bera wan de çêbûye behsa çîroka xwe kirine û her gotinekî ge di nav vê çîrokê de hatiye gotin ez bawer im ew kesê ge ev heyranok gotî Wê rojê jiyaye yan wê wê êşekê jiyaye yanî ew êşek dîtiye heta nîkariye vê heyranokê bêjê. Heyranok em hêvîdar in miletê me hemû taze taze çanda xwe nas bike. Cîlê me yê nû ev kesên ge Niha dixwazin dengbêjiyê bêjin yan jî xwe tevlî hunerê kirine. Hêviya me ji van nifşa ye ge karibin li çanda xwe ya resen vegerin, li qirika resen vegerin. Ji ber ku zengîntirîn çand seranserê cîhanê hemiyê ez dibêjim çanda me ye. Bi zengînbûna xwe, bi karanîna qirikê, bi dengê, bi zelaltiya deng, bi çîrokên xwe, bi serpêhatiyên xwe. Ji ber wê yekê nifşên me, hêviya me ew e ge karibin zû bi zû xwe ser çanda xwe de bidin. Ji xwe civata Bota pir tê naskirin bi şevbihêrikê xwe. Dema ku bi şev li hev dûr civiyan, di ode de ya oda gundî mezin de Şebihêrka xwe bi heyranoka bi gelek stranê di. Lê ji ber em ser heyranoka diaxivin, heyranok rûdiştin û davêtin ber hevdu. Yanî zêdî dengbêjikî beşdar bû di wê şevê de û heyran û heyranok davêtin ber hevdu. Hey hey Guzel xayalim Ax dewezey butana kirasekî kitayalim Ax dewezê melhema serdevê brînê xortan û vala wan im loy. Ax de min got derabe keç kûkê pêşeweyengê. Ax de min got keryok hatine ketine waseweyengê. Ax de min got min divê tu tava xalal gerdenê lê Wey babo oy ji wê medxelê ji wê navtengê loy Narînê û hey narîn hey jarê Delala hoy mênê hoy Eyşê narînê û hey narîn hey jarê Delala hoy mênê hoy Eyşê. Elê çakê cudî bi sinsilayê hay hay hoy lê babo çakê cudî bi sinsilayê. Elê çiyayê Qereçoxê Qereçoxê mîsanan mîsanayê miqabile. Belê. Elê hevînîka dinya alemê serê lêvê ye goza pîçe bê feyde ye jarê. Ah ya min û heyranî min ji eşqan û dile. Belê, belê, belê. Xay û narînê te keçka bêdêyo delalê te keçka bêdêyo narînê te keçka bêdêyo delalê te keçka bêdêyo. Heyran heger tu mazî çinê. Belê, belê. Xwe ji zinara bernede. Erê. Hey Erê, erê, erê. Xwe zinara bernede. Belê. Heger tu bi heval û hogirî tu qet cewabê li min nede. Belê, belê. Heger ne bi heval û hogirî şevikanî vê şevê re be were. Devê xwe bavje xala gerdenê tevdana singan û berat û bernede. Heta melayê bandanê stêrka sibehê li min vede hey li min jar û. De bila hingî stêrka me derkevê. Xwe bavêja aliyê qiblete. Narînê û te keçka bêdêyo. Delalê te keçka bêdêyo. Narînê te keçka bêdêyo. Delalê te keçka bêdêyo. Belê, belê. Çavê te reşên. Allah. Ji kilê sibhanî nagirin lo. Weye. Hey hey lê. Heyran lawo çavê te reşên ji kilê sibhanî nagirin. Erê. Heçî keçikê vî heyamî serdevê xwe dostin bin dil û qelbê xwe gawirin. Erê. Heçî yarikê vî heyamî ji milk û emlakê merov çêtirin lê. Ax de bila heyranê sax bê. Wey babo oy delal û karî Û daweta tol derê hê hewşê gundîn û hîn werên rewşê. Û daweta tol derê hê hewşê gundîn û hîn werên rewşê. Heya jaroy. Belê, Wey mala min. belê, belê. Eye zazatê ay hay. Qurêgê, qurêgê mala min. Babu Zaza tê heta vê civatê Heçî gav û qedema te avêtê Eylê ser serê min û bavê min hatê Wey keze, keze. Eylê ez evdala Xwedê min divê ramûsanekî bidim heyranê waxê Belê, heyran belê. zarokê Ay xetka simbêla wî hatî. Rabên narîn bînin hey narê Rabên delal bînin hoy eyşê Rabên narîn bînin hey narê hey narê Rabên delal bînin hoy eyşê. Xeleka me îro ji bernameyê Lorîn hat dawî. Xeleka me îro li ser heyran, heyranok û beşê wê û rengê wê li kîjan heremê tê gotin. Ji gundê Bana Qesrê ji wer hêviya demin xweş û geş dikim. Gundê Bana Qesrê gundekî pir bi dengbêja dihat naskirin. Yanî dema tu dibê Bana Qesrê rengekî ji rengê hunera Botanê yê berfireh li wê de hatiye gotin bi dengê dengbêjê wêna ji xwe xelekê pêş de em ê wan bidin naskirin. Heta xelekek di û rengekî di ji rengê hunera Cizîra Botan û taybet li Dêrika Hemko bimînin di xêr û xweşiyê de her dilxweş û şad bin. Bi xatirê we.